Di vê xelekê de Dewrêş bi bergerîn lê di eynî demê de bê îsrar ji bavê xwe wê daxwazê dike ku nameya paşayê Milan raber wî bike. Ji çavên Evdî hêsir têne û serî xwe berdayî erdê. Wexta balê xwe da bavê dî deng bi bavê neket dîsa bang kir got. Cemaatê kal û ixtiyarê me şerqiyan dengî min tê wek giyan e. Hîro mehkemeke di mabênê min û bavî min dê ji gava din û vir da va saeteke li hamberî wî sekinî me û çiqa vê ra şorê dikime serî xwe li min ranake. Xulamê paşê milan jî wî hanê sekinî. Ez bernadim vî xulamî heta ez mektûbê fehm nekim. Ez dikim hîro li huzûra wek kal û beg û serokê şerqiyan ez dikim ji navbera xwe û bavê xwe yî kal rakim heqê kur û bavane çimkî ferzan li senetan bada kêrê goşt derbas kir xwe da ser hestiyan. Bavî kalo dengî min tê tê ez dikim hîro mehkemekê vekim. Bi ça min olaxanê ku berê bi serî meriyan de qewîmî bin merî lê dilî hevalan nakê lome. Va derd û nexweşî ez pê ketime berê ber mi tu pê ketî. Ma qe bi bal û bîra te nakevê Emer Axayê Şerqî vaye li kêlekê me rûniştî şehdê me herduyan e. Sala wê salê bû, tebane min û Se'dûn kir te go, Herin, bejna xwe bidine ber xeml û xêza giran, çek û selehan rakin, em dikin hîro herine binaniya konê paşê milan. Em rabûn, me kinc û çek rakirin, em siwar bûn û bi kêleka te ketin. Omer Axayê Şerqî, kal û extiyarê Şerqiyan jî bi me re siwar bûn. Wexta ku em çûn peya bûn li binaniya konê paşê milan, beg û serokê milan em her du bira di dest xwe de gerandin li tertîba destmalê serî destan û ji hêla malê di şebekê hicalê re xena qizravan, tacgewran, keç û jinê milan em her du bira kirine nîşanê pêçiyan. Cimatê, dûr re xeber hat ji hêla jinan. Ebîd û xulaman bi destê me girtin em birine hêla heremê. Binaniya konê paşê milan. Wê çaxê ez î bi fehm bûm. Mi balê xwe da binaniya konê paşê milan. Xenaqziravan, tacgewran, keç û bûkê milan hevdi birine li devî piyan. Me balê xwe da wan yeke di ortê wan de weke hîvê li çardan bikeve nêv komê stêrkan, werga bi husn û cemala xwe di nav wan de dibirûsê. Wê bane me herduyan kir. Em li ser dîz û çongê xwe rûnişkandin dan, bi ser me de xar bû, çavê me herdu biran ramûsan. Cimatê, ew kî bû? Ewa ya Rehme Xatûn Xelefa Zor Temir Paşayê Milî bû. Wê çaxê rabû serî hêlan û piyan, destî xwe avête cêb û beriyan, kilît jê derxistin, lê xist li devî sandiqan, berî me her du biran tiji kir şekir û êmîşê bajaran. Û wê çaxê serî xwe li wa qîzan rakir got, Hevalno, hûn li dilî min dikine loman e, va her du ji hestî û henavê Evdî milhem in. Ez yaxa Evdî bernadim heta serî xwe didime diyarê qebrê axa Kendal û Gornan. Dewrêş şora xwe domand û got, Cimatê, hema wexta ku em derketin ji binaniya konê paşayê Milan, ku me nêzikî kir li mal û xwediyan, ku koma hevalan ji me qetiyan, em her du bira û bavê xwe man. Bavo, ez û te û Se'dûn bi tenê man. Tu wê çaxê hatî li hamberî min sekinî te got, Kurê min, tu daketî binaniya konê paşê Milan, hêla heremê û jinan, Min got, Belê bavo ez daketim. Te pirsî, ma te dî Rehme Xatûn, xelefa Zor Temir Paşayê Milî serfirazê 32,000 malî milan? Min got, Bavo belê min dî, bi va her du çavan û wê her du çavê min jî ramûsan. Tu wê çaxê bi ser min de xar bûyî te jî çavê min ramûsan. Min balê xwe da te, ji çavê te bûye gurrîniya hêsran, te destê xwe avête beriyê xwe, te destmal derxist, te da ber çavê xwe. Wê çaxê min û Se'dûn va me qebzê xwe avête ser lezgan, min got, Bavo elamek, çi bi te hat? Çira ji çavê te dibê gurrîniya hêsran e? Te wê çaxê bi min re got kurê min. Rehme Xatûn xelefa Zor Temir Paşayê Milî serfirazê 32 hezar marî milan ewa ya meraqa bavê we ye. Te go, seba xatirê gulî wê mor neçele neçele min pêşîrê xwe da cerd û bêregê giran. Neçele neçele ez ketim nav cengan, qurşînê heft niçikî di pêsîrê min de seqiyan, çavê min kor kir dûmana barûtê. Min wê çaxê bi te re go, Bavo elamek ji te re diya me Eyşa welê ye, çelengî û cemalê Xwedê dayî wê nedayî qûlê dinê û kesan e. Û Rebî alemê em her du ji dawê wê dane û vaye em li kêlekê te dibine xewan. Berde vê meseleyê valaya bi derewan. Te wê çaxê go, Kurê min, meraqê dilan pir giran e. Xwedê neyne serî kesan. Te go, Ez yaxa rehmê bernadim heta serî xwe didime axa kendal û gornan. Te go, Hûn hîne biçûk in, bi serî we neketî meraqê dilan. De çira hîro bavo tu li min digirî deriyê mala paşayê milan e. Ez jî bi nexweşiya te ketime. Rica min ji te hê bavî kalo rabere min ke wê mektûbê, belkî ez hîro herim bin konê paşê milan, çavê min li gulî edûdê kevin.